Li bajarokê payza vê Anko Gulpınara Wanê karê aşvaniyê xwedî dîrokekê pir qedîm e. Ji ber ku li vê herêmê pir zêde kaniyên avê hene, ev aş li vir hatine avakirin. Li dîrokê da li vir çil aş hatine avakirin û xizmet dane hemû herêmê. Gorî agahiyên Muzeya Wanê dîroka van aşan heta 2700 sala diçe. Ev aşên dîrokî van salên dawî bona ku baş nehatine parastin, yek bu yek hilweşane û xirapûne. Ji çil aşan an he tinê yek aşmaya ku dixebite ev jî bi saya aşvan Mehmet Sıdık Yılmaz li ser piyamaya. Aşvan Yılmazê 5 salê ji zarokatiya xwe heta nehe vê karê dike û dibêje ku ji bo jiyandina çand û dîrokan Kurdan ev der carekê din rakiriye ser piyan. از بیمه 15-16 سالی باشته میشه مسلکی کرد. آش همه خراب بود. آشتا ما تک جایی دی ما خواهد چی کرد. ما گو اندازه بلا کلتور ما بلا دوام بکه. ما چل آشان بیراهی آمده 27 تخبطون. یعنی بیراهی آمده پیش تا تا بهنده خرابیم 27 بیراهی آمده تخبطید. وان 27 تا نه هم مواتنی. آجی باید ما که ما خواهد چی کرد. Yılmaz dide zanîn ku di heyamên berê de hemû rûnişvanan li Herêma Wanê genimên xwe danîn çil aşan û piştî 2007 ji ber kêmbûna avê û koçkirina rûnişvanan êdî wekî berê kar nemaye. 1985 حتی نه دام کتاب 2070 ایدی یعنی gelir tabii benim mesela kim bu edim tayik yani ma yaklaşık tabii bizim 20 sene hem bir işe hakir yani gelir hiç per bu gelir kim bino hem o kim bu ya Vati o kim bir millet artık o bina su işleri bir çubuğu suramayı hende bina vani bu işme suyu ular avuşta zam bu işme suyu çuvani Vati çu o per çubma o aşağıya gidiyor ama ben millet yedi nahat Vati millet nahat gelir kim bir edi mecbur koy khana da aşağıya xarabin çun yani Tê zanîn ku urartuyan bêriya Zayînê 1961 da li dora bajarê Wanê jiyan kirine û gelek co ava kirine. Aşvan Yılmaz jî diyar dike ku li ser van coyan cara yekan aş ji aliyê urartuyan ve hatiye ava kirin. 4000 سال پیشگاه هیچ وقت اورار تونده هدی آواش. پشت این گاه حتی دنم پیشگاه دنم ماجی ارمنیان دا خباتی آواشه دست وان دا بینه. پشت ارمنی چونه پشت این دکت دست مسلمانه. حتی نه دام کردن بیشتر تا کلتوری او تاریخ او زاو کردن. پیشگاه ارمنی بیشتر اورال تو زمانی belki 4000 سال پیشگاه نه آشه ها بینه. Rûnişvanê bi navê İskan Dorûyê 59 salî genimê xwe bo hêrandinê aniyê vê derê. Dorû destnîşan dike ku genimê aşê avê bo saxlemiyê baştir e û ew genimê xwe her tim tîne vê derê. Çend çapa gelmê me çêdin em tîne liya dihêrin yani buna zimhêrê zivistanê em tîne mesela toplî hala dihêrin ben çin îdî heta buharê mesela em îdî nahêrin canan aşê Wanê jî tê girtken ya hazê jî tê girtken em têkelê ditken yani daha xweş dibe. Tabii ki ya aşê lezzeta wê daha zêde ye. Hem bu insan yani sağla bakımında hem zespehî bî yani kepekli bî hem bakımlı bî hem xweş bî. İdî destê me nakewtin yani genim îdî kême genimê kes ekmiş naketin aşê şûl nakin. Herî dawiyê Yılmaz bang li rûnişvana kir ku hem ji bo saxlemiyê hem jî ji bo berdewamiyê vê çanda qedîm genimê xwe bînin aşê wî. ملت اجازه o zaman gereken millet خواهد gelmeyi خواهد bin deliye ki evi bir tane berdane fayda kili bibinetin daha kültürel devam gelmişsin. Hem bu millet için başa hem ayda da kapatı evitin ona gibi bakutun devam gelmişler kültürel mebla devam gelsin ses payajı. Çil aşên payîzava ku piraniya wan he wêran bûne di sala 2015 da wekî qada sît hatiye îlankirin û nihe ev aş di bin parastinê dane. Li bendeyê ku ev berhemên dîrokî di demên pêş de werin restore kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.